Belê temaşevanên hêja pirtûka ayetên Apo 27 sal piştî ku ew pirtûk derketî niha jî rewşa PKK çawa ye? Selîm Şirokeya bi xwe siyasetmedar û nivîskar mêvanê min li stûdyoyê ye. Bi xêr hatî kekê Selîm. Xêr navê. Kek Selîm kitêb sala 94 a hate weşandin bi zimanê tirkî cara yekem. Gava pirtûk derket jî Apo xwendina wê qedexe kiribû. Çima qedexe kiribû kek Selîm? Walahi Apo qedexe kirî got kî ew kitab bixwîne bikuje. Birê me nid yek însan kitab xwend û çû qehwêt go min kitab xwend. Birîndar bû yek meh qomat bû yek meh. Hamburgit yek berpirsyarê pkk kitab xwend go ez ew qebûl nakim ew hundirê partî çêbû. Birîndar bû 10 roj qomat xwend paşê bo ew darbe mirî. Ez zanim kî Îsvîçret yek endamê rêxistinê Kawa du heb kitab malê yan dît 10,000 frank ceza girt. Got ew kitab ne bo xwendinê tu girt bo firotinê tu girt 10,000 ceza da endamê Kawa. Çima yanî ew kesê ku pirtûk xwendin êrîşî wan kirin, çima qedexe li ser wê pirtûkê hate kirin, ji çi ditirsiyan ser vê pirtûkê kekê? Apo pir tişt xirab kir. Naxwazin kî Kurd ew bielime. Fikrê we ew bû kî yek rexna kir ez bikujim ama min kitab nivist. Ez çend heb Kurd bikujim kes kitab naxwîne. Fakat wisa nebû. Wisa kir kitab Almankî çabû hemû dinya behîst. Sala 94 min bi xwe ew kitêb xwend gava ku derketî kek Selîm. Wê demê li Swêdê bûm ji xwe pirtûk li Swêdê derket. Niha di pirtûkê de behsa Cemîl Bayik jî heye ku li ser wê bûyera ku te di pirtûkê de nivîsandiye Cemîl Bayik piştî wê di kovara Serxwebûn ya ku ya organa Komîta Merkezî ya PKK bû xwe rexneyeke gelek mezin nivîsand. Erê. Ew bûyer çawa bû kekê Selîm? Ey wisa ye yanî Öcalan yanî yek ez dibêjim ez nizam kurmanciya tam nizam bêjim yanî ofîsiyel îdeologî yanî Yani îdeolojiya fermî. Îdeolojiya fermî yan heye dibêje ke ew gotinê min tenê rast e. Ew gotinê hemû Kurdan kes dibêje ew gotinê dijmin e. Ew gotinê dijmin e. Cemîl Bayik, Duran Kalkan, Ali Haydar Kaytan çend yanî ew mêrovik namirî. Santral Komite PKK tu zanî 24 kes endamê santralê komite bo destê PKK hat kuştinê. 5 kes manî. Ew îz Öcalan çi go ew dibêje wisa ye serokê me. Wezîfeyê wan ew ye. Ew were Cemîl Bayik kanê xwe rexne bikê, min rexne bikê, her kes rexne bikê, wezîfeyê we ew ye. Kek Selîm niha 27 sal li ser nivîsandina pirtûka ayetên Apo derbas bû. Gelo tu guhertin di PKK de te dibînî sala 2021 li gora 1994? Erê 28 sal ew kitab 28 sal berê binivîst. Belê. Yek partî wekê PKK guhertin çê nabe. PKK wezanî komünîst yek partî ye. Komünîst partî dünya yek guhertin nebû. Hemû xirab bû. Mesela wextek Stalin mirî insanan dibêjin belkî Komünîst Partî guhertin dibe. Guhertin çê nabe. Hindek nerm di paşê xirab dibe. PKK ez wisa ye. PKK ez wisa ye. PKK komünîstê welatê navîn e. Tene tu nikarî bêjî komünîst e, hindik esatîzm e, hindik Sadamîzm e, hindik Kemalîzm e, hindikî kitabê min go mêjê axayê Urfa ye, ew hindik wekê mafya ye, hindik wekê tarîqat e, hindik wekê olî ye, ew tevli hev bû PKK bû. Kek Selîm niha di pirtûkê de jî te destnîşan kiriye ew yek. Niha pkk gava ku weke partiyek derkeftî. Pkk got ez partiyeke Kurdistaneke yekgirtî ez ê ava bikim. Sala 1978. Niha sala 2021. PKK dibêje ez konfederalîzma demokratîk bo Rojhilata Navîn diparêzim, Komara Demokratîk bo Tirkiye diparêzim. Yanî mîsaqê milî ya Tirkiye hemûkî qebûl dikim, ala Tirkî qebûl dikim, mîsaqê milî qebûl dikim. Di wir de mafê Kurd jî bere hebe. Lê gava ku li ser çiyayên Kurdistanê şer dike pkk, êrîşî pêşmergan dike, axaftin gava ku çêdibe dibêje kes nikare ji min re bêje Tu ne we Başûrê Kurdistanê ji ber ku Kurdistan ji bo min hemû yek e. Yanî ev ev dijbereye di tu çawa tu tu dinirxînî kek Selîm? Pkk bo serxwebûnê Kurdistan çêbû. Îro dixwaze kî kî Kurdistan dixwaze çê bike ez hemberê ew şer dikim. Îro hat viraye yanî 180 derece guhertin bû. Dibêje em Tirkiye demokratîk dikim, Sûriye demokratîk dikim, Iraq demokratîk dikim, Îran demokratîk dikim. Xwe bi xwe demokratîk niye. PKK ne hendê Tirkiye demokratîk e, ne hendê Sûriye demokratîk e, ne de hendê Îran demokratîk e. Ew were nikarê ew çê bike. Hemû direw e. Yek wezanî kî berê çend roj vira pênc heb peşmerge hat kuştinê. Ewropa rewşenbîrê Kurd, sanatê Kurd, sanatkarê Kurd dibêje kî em beratî dixwazin. Em şer naxwazin, em xwekujî naxwazin, em kurdkujî naxwazin. Ez dibêjim ew wisa taktîkê PKK ye. Bera kujî tune ye. Yani pênc heb peşmerge hat kuştinê, berê du roj min Serok Barzanî dît, got kî pênc heb peşmerge hat kuştinê ma cewab nede. Yani tu nikanî bêjî kî heremê Kurdistan, hikûmetê heremê Kurdistan nav peşmerge û PKK hevdu şer dikî. Wisa tişt tune ye. Tenê PKK dikuşî. Ew wera ez bang bikim ew senaetkarê Kurd, ew rewşenbîrê Kurd berê 20 sal berê Serok Barzanî yek biryar girt, paşê QDP ew biryar qebûl kir, got destê Kurd ra wa Kurd nehat kuştinê. Ew yek biryar e. 20 sal ew diçû. Eger kî pkk îradê wê heye, pkk ez wa wisa yek biryar bigirê, wa bêjim me biryar girt ez yek kurd nakujim. Ew wext şerê birartî çê nabe. Demekî adrês vira niye. Şivan Perwer min dît axaftin kir, yanî tu tê işte wa şerê biratî çê nabû. Çima tu wisa dibêjî? Bêjekî Murat Karayilan, Cemîl Bayik, Duran Kalkan we çend heb pêşmerge kuşt. Hikûmetê Herêmê Kurdistan hemberê wî şer îlan nekir. Çima tu dikujî, tu ji wisa ya qerar bigirî. Ya tu qerar digirî ya tu nikarî qerar bigirî, Îran û Tirkiye naxwaze tu wisa qerar bigirî. Ango tu dixwazê bêje wisa we bêje. Tu dixwazê bêje Kek Selîm niha Serok Barzanî berî 20 salan destnîşan kir ku şerê Kurd bi Kurd tu caran ji alî KDP ve nayê kirin û KDP ev yek weke biryar qebûl kir. Erê. PKK êrîşî pêşmerge kir. Pênc pêşmerge di êrîşekê de hate kuştin. Paşî jî pêşmerge yekî din hate kuştin dîse jalî PKK ve ku hatin şehîd kirin ew pêşmerge. Ew hunermend, ew rewşenbirên Kurd bila ji PKK re bêjin tu jî wê biryarê bide bêje ez carekî din êrîşî Kurd nakim. Êrîşî Kurd nakim, Kurd nakujim. Xelas tişt nabe. Ew e ama nikarê qerar bike ew bo çiyê min e yanî ez. Baş e ew ew pirstekê Selîm niha ji bo çi pkk? Ji bo çi? Weke di sala 2021 an de ji gerîlayê xwe re jî wisa dibêje. Yanî ji bo çi pkk dikarê serweriya Tirkiye qebûl bike? Dikarê serweriya Sûriye qebûl bike? Dikarê serweriya Îranê qebûl bike? Dikare serweriya Heşda Şabî û Heşdî Turkmen qebûl bike? Lê serweriya Kurdistanê nikarê qebûl bike ji bo çi? Ji bo çi çima yanî hundirê pkk paşê 1986 pir guhertin dibû. Paşê 1986 pkk çû bîn kontrolê Sûriye qebûl kir, bîn kontrolê Îran qebûl kir, kontrolê Saddam qebûl kir û paşê kontrolê Tirkiye qebûl kir. Axaftinê Ocalan heye, Hasan Atîla Oğurla îfade dayan, got şerê me 94 yanî 100% 94 hemberê Başûrê Kurdistan bû. 195 şerê me hundirê PKK hemberê endamê PKK bû. Got me hundirê PKK hemû alternatîf hal kir, ew were ez hatim vira. Û vê kirî dibêje Kurd naxwîne, guhdarî nike, sêr nake, ez çi bikim? Baş e kekê Selîm yanê nuha ev bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê dibin. Nuha mesele Desthilata pkk dibêje. Desthilata pkk yanî vê yekê Cemîl Bayik jî dibêje, Mustafa Karasu jî dibêje, Duran Kalkan jî dibêje, Alî Haydar Kaytan jî dibêje, Mûrat Karayılan jî dibêje. Dibêje ku pêşmerge nabe were wan cihên ku di bin kontrola gerîlayê pkk de ne. Ê baş e ev ev herêm herêma Kurdistanê ye xwedî hikûmetekê ye. Ev hikûmet ji alî xelkê Kurdistanê ve hatiye hilbijartin. Çawa pêşmergê Kurdistanê nikaribe erda xwe û sînorê xwe kontrol bike? Kî yê kontrol bike ger pêşmerge kontrol neke birêz Çirokeye? Ew çarê wê ew ye. Yek, eger kî Parlamento Kurdistan du partî mezin KDP û Yekîtiyê Niştiman parlamento yek biryarê parlamento lazim e. Biryarê parlamento eger kî wisa bû. Hemberî DAIŞ wextik ma şer kir. Zêd devletan, rêxistanan, partiyan mer alîkarî kir. E hemû rê sipas dikim. Îro şerê DAIŞ xelas bû. Em naxwazim kî serê ardê federasyon xeyrî peşmerge yek rêxistin, yek devlet, yek tişt dimanê. Wisa yek biryar eger kî parlamento bigirî, ew biryar yek bişînê Tirkiye, yek bişînê Îran, yek bişînê Iraq. Pkk rîz bêje me wisa yek biryar gir ardê me terk bike. Tirkiye re dibêje ardê me terk bike, Îran re dibêje Heşdî Şebî re ardê me terk bike. Ya wisa dike, ya ser ardê xwe tu hikimdar bû, ya tu hikimdar nebû. Riha re ortê tune ye. Wisa ye. PKK eger kî dixwazî şer bike, berê cê yan tune bû, îro cê yan heye, wa biçû Kubanî, Kubanî ra serê Serê kanî navê wî çi bû? Ceylan Pinar. Wa biçû erîş wira bike. Wa biçû Qamişlo kanî biçû Dêrikî êrîş bike. Dixwazî şer bikî. Yanî yekîz çima vira ye, çima Qandîlik bû? Aslında pir basît yek sebeb heye. PKK şeş kes heye. Ew şeş kes Emrê xwe neçû bo Bakurê Kurdistan şer nake. Hemû bîn kontrolê Îranê maxarat disekînê, kurê me, kurê te, kurê ew dişînê şer, diçû dimirî, ema ew şeş kes qet namirî. Qet yek roj şer nake, tirkî dibêje savaş kaçkını, çi ye kurdî savaş kaçkını? Ê ku ji şer direvî. Ha, ew şer direvî, yek roj neçû şer. Bo ew viraye. Bakurê Kurdistanet. Henzar heb çiya heye. Dêrsimê çiya heye, Sîwasê çiya heye, Malatya çiya heye, Bîngolê çiya heye, Qarsê, Erzurumê her ca çiya heye. Çima neçû vira? Yani tu min re persê yek yek stratejiyê Tirkan heye. Dixwaze Afrîn re hata Qandîl qereqolê xwe çêbike. Behanê wê PKK ye. Belê. Gelek spas bo te nivîskar, siyasetmedar Selîm Çirokeya got mêvanê. Eyvallah pir spas.